برنسيبا بيست و یکم دلên سمپاتیک وەکە باوەرمەند divê em birayên xuyabûn mesîh bikin lê divê em tu carî dilûvaniya xwe ji bo yên ku di dawiya herheyî de rûbirû bibînin winda nekin. Ev pirtûkeke dijwar e ku di derbarê dubarekirinê de gelek hînkirin hene û em bifikirin ku Yuhanna di helbestê de çawa ku dema ku ew bûye ku diraviyê xwe van hemî tiştan bêje. Yuhanna kesekî histiyarî û sempatîk bû. Ev li dijî cewherê wî bû. Lê ji bo vê birayên spartên wî peyxama Yuhanna deh yek du hingî min melekekekî din hêzdar dît ku ji ezman dihat xwar ew li xwe kiribû. Kevnareke kesek li ser wî rûya wî mîna rojê lingên wî mîna stûnên agir û di destê wî de pirtûkeke vekirî ya biçûk hebû. Li vir êrişeke ya ku em yek ji meleketên Xwedê yên rast dibînin. Em bawermend dikin ku ayetê 8 û 11 ve û dengê ku min ji ezmanê bihîstibû bi ihtimaleke mezin ev dengê hemî dengê yekîtiya Îsa Mesîh e. Tîkiliya wê bi pirtûkê ra ye û dengê ku min ji ezmana bihîstibû wî dîsa bi min ra dipeyivî û got heger pirtûka biçûk a ku di destê meleketê ku li ser behsa li ser rûyê erdê rawist helda. Him bawer dikirin ku Îsa bi rastî pirtûka bi morê da dema ku ew ji meleket ra hat vekirin. Ev siper yûneke heleb lê rawistiye û em behsa seferên û giyaniyên wê bi morî ra dikin. Ji ber vê yekê ez çûm ji meleket ra got pirtûka biçûk bide min. Em li vir dibînin ku mezinnahiya wê kêm bûye û ji ber sedemeke taybetî durust e ji ber awayê keramîn şandibû weke celeke şandibûn. Destûra ku mezinnahiya wê kêm bibe. Paşê wî ji min ra got wê bigire û bixe ew eşkere ye mebesteke wê sekê te tirş bike lê di devê te de jî wê weke hingiv şîrîn bibe. Paşê min ketibû kitabê biçûk bi destê wî meleketî girt û xar ew di devê min de hingiv bî şêrîn bû û paştî wê min xar zikê min jî tirş bû. Dibe ku ev bibe sedema ku ew tal bibe û wî ji min ra got divê hûn jî pêxembertiyê bikin. Mîna ku Yuhanna dest bi axaftinê kir. Na ya Xudan ez naxwazim careke din bala xwe bidime wî. Ez naxwazim qediya. Hûn ê li hember gelek gelan melayetên mezin ziman padîşahiyan pêxembertiyê bikin. Tiştê ku li ber me ye wênayê nekokî hestiyarî ya ku Yuhanna pêk hestiyar ye. Di navbera wê yekê da ku ew jî hatiye cosa Mesîh ra dişewitan. Kengî ew ê ku hemû tiştan bixin bin kontrola xwe û gava ku ew hemî xirapiya hilweşîn û ev ê bi rastî tiştekî ku mirov hilqetîne bi çol û li bedenê bimîne. Lêtal ev ê ku gava ev çîrok çêbibe bêguman da bi milyonan mirov hebin ku dê bersîve nedin keramet û dilûvaniya Xwedê û wê demê Cûsa Mesîh veqetand. û ev beşa tal û meselayê ji ber ku dema ku ez ji we ra dibêjim ew dîsa pêxembertiyê dike. Ew tê vê wetayê ku gelek tiştên ku wê bibin xirapî hene. Tiştê ku li ber me ye. Nîşaniya vê nekokiyê di hestên da ye. Di navbera wê da yek da ku em beriyên hevdîtinê wê dikin da ku em xelasiyê bikin.
لی ام همی خمگینی ده هست و رامان خدا جبر دوباره کرن جب مسیوناری تاف و یوهنا و گریداینه او درباره دا تینه اف ما بر به پرسا رفلکس و پرسیوه دا دده چما گرینگه کو مرو وان هر دو مویانن پرسیوه ببینن دوی ام شا ببن و به هسترین هاتنا عیسی مسیح دا کو او خلاص بکه لی لجهیلا دنوا گاوا کو ام دست بدکن کو لسر مجاره بفکرن جبو وان كيدا برس نادي لسدما كو ام هوجاي هفسنجينا او كو ام نكاربن بارا وندابونه مروواهيه هلگرن دوی ام دلووان بن لی ام نکاربن بار خا راکن جبرکو او ما هلوشینه ام نکارن به هستیاریا کو دکاره بار مروواهی وندایی راکن جالیه دن و ام کنسیونی مازن بر پرسیاری خا یا دوی دا جیر نکن جبرکو یک دوی ام وان هستان وحسینن بکن ده داویه دا کی خوده هیز و برسیوایی تناکرن مروواهیه و نه امن بر پرسیاری ما هیا کو ام پیاما مزن پک بینن و پیاما بینگاهی هر کس کود گهداری بکن وکی دن اف جی کرن خواب بر پرسیارین کو ام نه پرتوکا پیخام دا جی دید